Ev rûspîdê di rêwresmekî de li qeza Şingalê dest bi hilkolana heft gorên bi kom li dûriyana gundê Herdan li nahya Sinûnê li qeza Şingalê hatine kirin. Ronzê Ziyad Seydûbeg, endam Perlemana Iraqê ji Fraksiyona Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê beşdarî wê merasîmê bûbû, daxwaz ji hikûmeta navendiya Iraqê kir bi çavekê dîtir temaşey keysên Êzdiyan bikin, ji ber ku ji layê terorîstên DAIŞ ve gelek zilm û sitem di derheqa Êzdiyan de hatiye kirin. Em daxwazê dikin ji hikûmeta Iraqê, ji hikûmeta Kurdistanê ev kesine ev êzdiyên me yên îro ku jiyana wan bête guherîn ku hiqûqê wan bidenê bêne qerebûkirin ev ên ji destên DAIŞ derkeftîn ku bi çavekî mezin li êzdiya birênin li Şingalê bi taybetî piştî ev kareseta bi serê Şingalê hatî her wisa em wekû li perlemanê em Em hêvî dikin ku em hemû destê xwe destê êk kein û her êkî xêrxwaz jî bî destê xwe destê me ket ku em vê qediyên Êzdiya em li Perlemanê Iraqê vekein û em Êzdiya mafê wan ku bi wan bizivirîn wekî her kesekî. Her di wê hêrişê de ewa li sala 2014 hatiye kirin li qeza Şingalê heta nûke li dorên 80 gorên bi kom hatine dîtin ku bi destê terorîstên DAIŞ hatibûne şehîdkirin. Kesûkarên şehîdan jî daxwaz dikin hikûmet ya ruşd bît li ser vedîtina hemî goran. Em hêvî dikin hikûmet pê ve rabe van meqbera ve û van meqbera bi zûtirîn weqt hestiya ji erdê re bikin û her kesûkarêkî yekî wî mefqûd hebe bigihête hestiyê xwe û meqbere ne besa herdan bi tenê. Aqinê heye meqberê ê di koço me dîtin û Û çend roja em dibênin hemû roja birînên me nû dibin. Îro ku wekû biryar dayîn hatin ku hestiyê wan êxsîra wê dika hatîne kuştin bi destê hinekî di kafirî di bêwijdan. Îro hatine rakin wekû her şehîdekî wekû her şehîdê di êzdiya yanî bi hezara şehîdê di êzdî çûn ê di me jî nêvde çûn ne ku ne du ne sê yanî bi hezara çûne ev jî tevayî wan in. Yanî me divê ka emelekî me hebe yan ka nêv de bin emelekî me hebe û ka ne nêv de me divê emelê me bimire yanî ne emelekî î nîv bi nîv mirî bê wî sax bê. Me yom zanibin ka mesîre wan çi ye. Ev Xwedê em divê mifreqê girtin û esabê îstîhtaran pêlê ji gundî pê êk bû. Heme girtin ev Xwedê heta niha şebabik nehata. Heme li vê li wê gora mezin ba wê gora mezin Xwedê heme danîn. Û destê wan û çavê wan şidandin. Em tiştekî jê nizanin. Xwedê hinek zaro hatina û me kirîn ev Xwedê. Ev Xwedê êkî di tirê me nedîta. Ji egerê hêrişên DAIŞ bo ser qeza Şingarê li sala 2014, 2745 zarok bê dayik û bab bûyne û 6417 Kurdên Êzdî ji layê DAIŞ ve hatibûne revandin û ku 3548 keç û 2869 kurin. Ev rojî li doriyana gundê Herdan li nahya Sinûnê girêdayî li qeza Şingalê heft gorên bi kom hatine dîtin. Li gundê Herdan girêdayî nahya Sinûnê bû Badînan hatî Samê.